Divê dema dawiyê de meseleya cihadîstên biyanî li nava Sûrî gelekî bû rojeb. Her kesî behsa wê kir. Bi taybet piştî ku Reutersê ragihand ku Amerîka tevlîbûna wan erê kiriye. Tevlîbûna wan a di nava artêşa Sûriyê de. Lê belê em dizanin ku Amerîka li hemberî vana gelekî aciz bû birrik bû. Herî dawî rojnameya New York Times a Amerîkî raporek di derheqê van cihadîstan belav kir û dipirse wê çarenûsa van cihadîstan li hindirê Sûriyê çawa be. Li gor wê rojnameyê dibêje rast e agahî hatine belavkirin ku Amerîka tevlîbûna wan qebûl kiriye, lê hîna jî him Amerîka û him jî welatên Ewropayê bi şik û guman nêzîkî van cihadîstên biyanî dibin. Her wekî li gor rojnameyê ku ev welat naxwazin ev cihadîst di nava Sûriyê de bihêz bibin. Berova jî dixwazin bandora wan kêm bibe yan jî bi temamî ji ortê were rakirin. Lê belê serokê Desthilatê Şamê Ehmed Şerh beriyan ha gotibû. Ew bi biryar e ku nasnameya Sûrî bide van cihadîstan çimkî kêleka wan şer kirine. Ji ber vê çendê dîsa tê pirsîn. Gelo dê çarenûsa van cihadîstan li Sûriyê çawa be? Mijara cihadîstên biyaniyê li Sûriyê di çapemeniya herêmî û cîhanê de bûye rojev. Tevî ku Amerîka tevlîbûna wan ya di nava artêşa Sûriyê de erê kir jî, lê hên jî ev mijar bi nakok e. Rojnameya New York Times a Amerîkî ragihand ku hin welatên Rojavayê di nav de Amerîka jî bi şik û guman li wan dinêrin ji ber ku berê endamên Daişê bûn. Niha serokê Desthilatê Şamê Ehmed El-Şer'î pêşberî pirsgirêkeke mezin e. Ehmed El-Şer'î van cihadîstên biyanî wekî birayên çekê û dilsozên serketina xwe dibîne. Li beramberî vê hêzê navnetewê jî dixwazin bandora wan cihadîstan kêm bikin, an jî bi temamî ji holê rakin. Rojnameyê da zanîn ku Amerîka ku niha dixwaze têkiliyan bi rêveberiya veguhêz re baş bike, lê gelek caran jî fikarên xwe ji van çekdarên biyanî anî ziman. Li gorî rojnameyê piraniya çekdarên biyanî ji ber darizandinê û cezakirinê nikarin vegerin welatên xwe. Rojnameyê bi gelek cihadîstên biyanî re hevdîtin li ser pirsa gelo çarenûsa wan wê çi be pêkanî. Rojnameyê da zanîn ku niha desthilata nû hinek ji wan cihadîstên biyanî tevlî artêşa Sûriyê kiriye. Li gorî raporan hejmara van cihadîstên biyanî ji 3 heta 5,000 kesin û piraniya wan jî Uygurin. Beriya niha jî Ehmed El-Şer'î di hevdîtineke bi rojnameya New York Timesê re got ku ew ê nasnameya Sûrî bide çekdarên biyanî.